Tirkiye hevkariya opozisyona Sûriyê dike, opozisyona Sûriyê jî niha dixwaze hevkariya miletê xwe bike li wan navçeyên ku erdhej lê çêbûyî û di destê opozisyonê de ne. Lewma li ser vê mijarê ji Ebdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî yê Îtîlafa Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê dipirsim ku hevdem nûnerê ENKS'ê ye. Hêjaya Ebdullah hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Ev rûke civîna we jî li ser gehandina hevkariyan ji bo miletê Sûriyê li navçeyên di destê opozisyonê de hebû. Hûn gehiştine çi der encamê? Hûn ê harîkariyan çawa kom ken û bişînin gelo? Belê silav. Yanî Îtîlafa Sûrî wek cîhetek siyasî dezgehê wê cîbicîkar hene wek hikûmetê wek em bêjin Wehde Tensîq De'm yanî yekîneyê hevrêzbûna alîkariyê û ew bi tevli em bêjin berevaniya sivîl, Dîfa El Medenî ev bi hev re kar dikin ji deqa ewil de. Meselen li deverê ku bêtir êşiyan e, li Cindêrisê, li Efrînê, li van deverê de ku bi ser hikûmeta demikî ve ne, hikûmeta demikî bi hemû wezaratê xwe ve çi ê eskerî be em bêjin fesailê eskerî û Wekî dê yanî heme kesên ku bi hikûmetê girêdayî be ji ji textora ji ew em bêjin taximê lojistî li gor karîbûna xwe ku têra meselê nake dê ji deqa ewil de di nav Yanî dixwazin ku xelkê înqaz bikin hetanî deqa ana. Wekî din jî wek Serokatiya Îtîlafê danûstandin kiriye bi dewletên ji derve re, bi Amerîka re, bi Ferensa re, bi Brîtanya re yanî Ewropiya re bi giştî, bi Kanada re, bi dewletên Erebî re ji bo ku alîkariya karibin bigihînin. Baş e, welatên hene yên te amaje pê kirî amade ne ku harîkariyên xwe bi rêya hewa bigihînin destê navçeyên opozisyonê? Belê, meselen Qeter saet 12 ji firokxana Entabê derketin serokê hikûmeta demikî bi wan re berê xwe dan ewan deverê bi ser hikûmeta demikî ve li bakurê Sûriyê. Wekî di em bêjin taximê alîkariyê ê lojistî û ê tibî ji Misrê jî gihanê. Wekî di meselen hikûmeta Frensî alîkariya madî çend milyon euro bû gihanê û êdî jî soz dane wê alîkariya bigihînin. Lê Neteweyên Yekbûyî yanî doh lêdwanek da gotin û rêyê ku dirin derbasî bakurê Sûriyê dibin û taybetî riya heya doh Babilhewa tenê bû hinek zehmetî heye îro piştî danûstandina Îtîlafê bi hikûmeta Tirkî re em bêjin dergehê Selamê dergehê Raê Hêjayê Ebdullah hindekî maykrofon'a xwe ji kerema xwe nêzîkî devê xwe bike car carna dengê te qut dibe em bi temamî fêm nakin. Pirseke din ya min heye ji heweyên hêja. Evrûke Hikûmeta Herêma Kurdistanê kempîneke berfireh ragihandiye ji bo komkirina harîkariyan bo hemû Sûriyê li navçeyên hikûmetê bêjin yên opozisyonê bo me ferq nake. Ev meseleke girêdayî mirovahiyê ye. Hûn vê kampînê çawa dibînin? Pêştir jî li ser raspardeya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê harîkarî bi rêya Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ji bo Tirkiyê çûne, dil heye ku bo Sûriyê jî bihêne şandin lê li kenalekî digerin. Hûn vê çawa dibînin? Hûn dikarin harîkar bin di vî kenalê de ji bo ku ev harîkariyên henê yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê, sazî û dezgehên li Herêma Kurdistanê bigehine Bakurê Sûriyê û navçeyên di destê opozisyonê? Belê, belê helbet cihê destxweşiyê yanî em dizanin wek Îtîlaf ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Xêrxwaziya Berzanî dixwaze vê alîkariyê bike lê ew zanyarî li cem me tune ne yanî ana giyayê kuî derê em dibihîzin yanî gava ku bigihê meselen firokxaneyê Tirkî wek me got li Entabê be yan jî li van dergehê dibe Îtîlaf kare yanî mudaxelê bike û di riya hikûmeta Tirkî de derbasî ewan herêma bike. Em hayê me ji vê heye. Belê. Baş e. Zanyariyên hewa derheqê rê û banan çi ne? Wan dergehên ku alîkarî divê ku tê re bigehin. Rê û rêbarên wan çawa ne? Hîç astengî hene? Ji ber ku bi rastî jî yanî wêne zêde ji Bakurê Sûriyê nagehin destê medyayê jî. Zanyarî gelek qels in. Belê. Ez dibêjim yanî îro Qeterî û Misirî derbas bûn giyan Bakurê Sûrî û çi çi kesekî ku kes dewlet bin yan jî em bêjin rêxistinên sivîl bin, civaka sivîl bin ger bixwazin di riya îtîlafê re di dergehê Tirkiyê re wê karibin yanî derbas bikin. Baş e we çi zanyarî hene? Navçeyên Bakurê Sûriyê çend navçe wêran û kavil bûne? Bi giştî li ser hejmara cangoriyan, birîndaran hîç hejmarek li ba we heye? Yanî deverê bêtir êşiyan e, Cindêrisê, Mare'e, Soranê, Ezazê, Sermedayê, Yanî ez yanî li Cindêrisê yanî bi ser 500 kesî vê yanî jiyana xwe ji dest dane. Li Bakurê Sûrî bi tevahî zêdî hezar însanî zanyarî êg bi nav ew belge bûne behsa wa tê kirin lê yanî xebatek berdewam heye ji hemû derê dohê ji Babê Gelek alîkarî şandin ji bo ku alîkariyê bikin bi Cindêrisê re. Ev zanyarî li cem me hene û berdewam in jî ji dewletên ji derve Amerîkana soz daye yanî wê alîkariya xwe zêdetir bike li gor zanyariyê ku li cem Serokatiya Îtîlafê bi avan dewleta re ev li cem me hene. Ebdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî yê Îtîlafa Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê hevdem nûnerê ENKS'ê gelek spas.